10 sal di ser damezrandina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê re derbas bûne. Fermandarê HSD'ê Mezlûm Ebdî bi boneya dehemîn salvegera damezrandina HSD'ê peyamek daye. Mezlûm Ebdî di peyama xwe de dibêje, Ew ê kar li ser pêkanîna dadmendî û avakirina Sûriya yekgirtî, aram û pirreng bikin. HSD'ê jî bi heman awayî bi heman boneyê daxuyaniyek belav kiriye. Di daxuyaniya xwe de HSD'ê dibêje, Îro Hêzên Sûriya Demokratîk bûne stûna aramî û ewlehiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, şirîkeke çalak di hewlên navdewletî yên ji bo şerê li dijî terorê de û hêzeke siyasî û leşkerî ya berpirsyar e ku ji hundir û derve rêz jê re tê girtin. Hebûna wê ya çalak di hemû qadan de misogeriya parastina destkeftiyên gelê Sûriyê ye li hemberî hemû hewldanên perçekirin û bindestiyê. Di daxuyaniya HSD'ê de hatiye ku HSD modeleke bêhempa di rêveberiya xweser ya sivîl de daniye ku li ser bingeha azadî, wekhevî, dadmendiya civakî û beşdariya hemû pêkhateyan bê cudahî hatiye avakirin. Ev proje ne alternatîveke Sûriyê bû lê riyek bû ber bi Sûriyeyeke demokratîk ku di heman demê de ji zordestî û terorê azad be. HSD'ê dibêje hêzên me li ser mîras û fedakariyên Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ di qonaxên herî tarî yê ku Sûriyê tê re derbas bûye hate damezrandin. Dema ku tevlihevî serwer bû, enî ji hev belav bûn û teror deverên berfireh yên welat dagîr kirin. Hêzên me di dema fitneyê de bûn dengê aqil. Di dema perçebûnê de projeya yekîtiyê li hemberî teror û tundrewiyê keleha rûmetê bûne. HSD her wiha got ku di nava 10 salan de Hêzên Sûriya Demokratîk fedakariyên mezin dane ku tê de xwîna hezaran şehîdên ku bajar û gund ji lepên DAIŞ'ê rizgar kirin û bi milyonan sivîl ji komkujî û koçberiyê parastin rijî. HSD di sengeran de ji bo parastina wan nirxên ku Sûriyan dikin yek şer kir. Li cihê ku mirin lê hebû ewlehî çand. Li cihê ku teror wêranî li pey xwe hiştibû jiyan ava kir.